Teşekkür ediyoruz. Di siyaseta navxoyiya Tirkiyeyê piştî ku şandeyeke AK Partiyê serdan HDP kir, beramberî peyamên erîniyên ji aliyê parlamenter û rayedarên AK Partiyê ji aliyê muxalefetê ve bertekên tund hatin dayî û weke ku AK Parti û HDP nêzîkê hev dibe tê şîrovekirin. Derbarê vê revşaheyî de rayedarên HDP dibêjin helbesta wan li dijî desthilatê diyar e û diyar dikin ku desthilat û muxalefet li ser dijminatiya HDP ketine pêşberkekê. Partimizin kiminle görüşüp görüşmeyeceğini, Parti û gelê me dê biryarê bide ka em ê bi kê re hevdîtin bikin û siyaseteke çawa bimeşînin. Desthilat muxalefetê, muxalefet jî desthilatê veke ku nêzîkê HDP bûye sûcdar dike. Desthilat jî muxalefet jî li ser dijminatiya HDP ketine nava pêşbirkekê. Lêbelê HDP li dijî desthilat û muxalefetê ye û bawer nake ku desthilat û muxalefet çareseriyekê bîne. Em desthilat û muxalefetê baş nas dikin, HDP dê rêya xwe birêxistin û gelê xwe re diyar bike. Zanistên siyasî jî diyar dikin ku AKP û HDP bo proseyeke nû êdî nêzîkî hev nabin. Lê di mijarekê de dê li hev bikin û maseya şeş alî jî bi sedemekî xwe ji HDP dûr naxe. AK Parti ile HDP arasındaki ilişkiyi hatırlayalım. Deman berî xwe didin peywendiyên AK Parti û HDP her rakêşî heye. Ji ber vê çendê bo proseyeke nû ne pêkane careke din nêzî hev bibin. Lêbelê di mijara destûreke nû de bi şertê ku daxwazên HDP jî bên cîbicî kirin, dê li hevkirinek navbera AK Parti û HDP de çê bibe. HDP neçarî muxalefetê nîne. Lê muxalefet bo ku dengên Kurdan bi dest bixe, dê paşperdeyan de li gel HDP peywendiyên xwe bidomîne. Hevdîtina AK Parti û HDP di nava masaya şeş alî de jî bûye sedema nêrînên cuda. Ji bilî Partiya Pêşerojiyê Ahmed Davutoglu her pênc partiyên dora masayê ev hevdîtinê rex nedikin. Di çardehê mijdarê li navenda giştiya Partiya Dewayê ji bo jara heştemîn şeş partî li hev dicivin. û tê çawarîkirin ku yek ji mijara serekeya wê civînî helbesta li hemberî HDP be. Pispor jî amaje pê dikin ku tevî rexneyên tund masaya şeş alî jî ji bo ku dengderên Kurd wenda neke dê di paşperdeyan de li gel HDP peywendiyên xwe bidomîne. Viralê Rîşmîş, Kurdistan 24, Ankara.